أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على حبيبك محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحبه كل أجمعين. Müslümanek vefat ke Xuda rehma xwe lê ke îro jî em ê vanê Mehmet Şakirin sala 2070 da meha Hezîranê da îro jî herhalde 16 mehê ye roja paş înê ye saet jî tê nêzîkê 12. Navê gundê we Malî Elî Axa navê wî jî dibêjin Şehîd Kemal. Müslümanek vira şehîd ketiye navê gundî navê însanî lê kirine gund ser wî însanî tê xwendinê. Xwedê Teala eger şehadet nesîbê kê kiribe jî Xwedê Teala me we tev ya rehma xwe li me ke. Birincî mesela me ji bo jina em ê xeber din. Lewra jin gerek zaf ehlê tesaddûqê bin. Gerek gihîştiya wanaka gureyê Xwedê bin. Gereka destmalê wan serê wan bin. Gerek pê wana pêxas nebin. Gereka paş edeba xwe hebin. Ji mêrê xwe re zaf ehlê muhabbetê bin. Ji mêrê xwe re jî xaîn nebin. Lewra neslekê paxişê temîz ku ji wan were dinyayê wana jî biqedînin ku kêrê İslamê werin. Eger haşayê ew dayika Müslüman e ku weledê wî çê dibe îca bêedeb be, paqij nebe, temîz nebe weledê pîs wî were dinyayê însanana jî kêrê İslamiyetê nayê. Nesla pîs ku kete dinyayê birincî tahrîba dînî İslamê çê dibe. Mesela hûn tarîqa binê dînê hanê tahrîb biye ew insan çiqa kafir be jî îlam pîç e. Kafir e him jî pîç e lewra ew qende tahrîba İslamê dike. Eger ku ne pîç be kafir be jî ew xwe tahrîba dînê Xwedê nake. Dayika İslam gereka Xwedê Qur'anê da behsa wî kiriye. Gereka zaf düşürmüş bibe, zaf mezin e, xwe piçûk neke. Bi gora nefs û şeytan û hewayê dünyayê neke, lewra Xwedê Teala behsa wî kiriye gotiye tu mezin î, tu ehlê çarşebê, tu ehlê sitrê, tu şereflî, ji te pêxember têne meydanê, ji te weliyê Xwedê têne meydanê, ji te alim têne meydanê, ji te zahid û abid têne meydanê. Gereka tu zaf xwe xwe hebî, waqet qîmetê mêrê xwe jî gereka tu bizanbî. Ma ew weledê ku ji te werne dünyayê, ewana jî wê miheqeq qedr û qîmetê we bizane, wê sayga dînê Xwedê bike, ev dînê Xwedê jî nace tahrîbê, lewra axira zemanê ye. Meriv sayga hevde neke, tam paqiş nebe, ne ehlê Xwedê be, zuriyeta meriv jî nebaş e, wê çaxê felaket helaket têne dünyayê. Gazincê meriv gereka ji nefsa meriv be, gazincê meriv ji Xwedê çê nebe. Lewra Xwedê di Qur'anê de gotiye Bismillahirrahmanirrahim ve ma esabeke min hasenatin minallahi. Ew tiştê ku hasenat xwe bigihîne te, ew îşê ew yê min in. Çiqa hasenet, qencî, xêr, sedeqe, zekat, hec, rojî, kelime şehadet, sîleyê reh, qedr qîmetê dünyayê, qedr qîmetê alima, qedr qîmetê nasayê eqaribê, ev tev, tev yê Xwedê ye. Yê ebdê nîne, ebd yaniş e, ebd ji xwe re dixe mal, ebd derew dike. Hesenet yê Xwedê ne. Ve ma esabeke min seyyiatin, ew tiştê pîs xwe bigihîne ebdê, ewa ji nefsa ebdê ye, fêm nefsî ke ji nefsa ebdê ye. Lewra çira nefsa ebdê dixwaze şerê, pîslikê, şerabê, ribayê, faîzê, pangê, hub cah, qurebûnê, tekebburê, efendim riyasetê, dewa mezintayê, dewa firewniyê, nemrûtiyê, buxdunnesirê, şedadiyê dike. Ji bo însanê zeîfê belengaz di binê destê xwe de bide ezilmîşkirinê, wan însana ji xwe re têxe kole, a dême ev însana çi ye, tiştê hanî ji Xwedê nayê. Dême ji nefsa însanê ew bela ji însanê re tê meydanê. Îca em bine ser mêra. Mêr jî gereka ji pîrekê xwe re zaf baş bin. Ew jî namûslî bin, hesyetlî bin, şereflî bin, wijdanlî bin. Ji dayikê xwe re, ji xwişkê xwe re, be ji ummeta Pêxember re aleyhîsselatu weselam ew jinê ummeta Pêxember aleyhîsselatu weselam re ji wan re baş bin. Eger jinikekî xwe tesetur nekiribe, xwe çiri çîplak kiribe jî bila di şeklê heywana de lê binêrin. Ji ew jî heywanek e. Kel en'amin ew edelle minha ça Quran dibêje, dibine nota ne heywana 70 derece jî dahî ji heywana berjêrtir dikeve ew jinika ku Xwedê behsa wê mezina ya wî kiriye ewî heqî ji xwe re qulamîş nake bi felsefê xwe tebîet kafir kiriye wekî kafira rê de diçe Xwedê dibêje nota ne heywana 70 derece ji heywanê ji domizê Veya ji kûçikê, ji dêlikê, ji kerê berjêrtir dikeve. Ji nesla wî ji wî were dinyayê ew nesla wî jî ne paqişe ye, ew daha tarîba dînê îslamê dike. Şeytan lamîş dibe, Xwedê mihafize dike. A mêr jî namûs hesiyet ya mêrê ye, şeref ya mêrê ye, gera mêrik hefza xwe ji heramê bike, ji nemehremê bike. Ondan sonra musulmana jî binêre carekê binêre heram nîne. Hiceten îkincî bi şehwet binêre di manenda zinayê bi wê jinikê re dike. Lewra îçtîhada wî dixwaze. Nefsa wî celb dike, qurquşûna wî hazir e, ava wî sekiniye yanî ew nêçîra wî derbê wisa bi nezera pîs davêje ji wê jinikê. Wexta davêje wê jinikê ew jinik eger zahiren pê re zinayê jî neke batinen jê re zinayê dike. Dibe zina zehf felaket e. Lewra Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye çavê merivan zina dike. Destê meriv zinayê dike. Pê meriv zinayê dike. Devê meriv zinayê dike. Çav okeke mezin e ji wê însanê diçe ba wê însanê. Dest baliyê bi ezayê wê însanî ye, eger jin eger mêr dirêjê ba heramê dibe. Pê eynî wisa paşkirin jî eynî wisa çêdibe. Xwedê me we tev mihafize bike înşellah. Xwedê axirî aqîbeta me û zarê me yê we jî li ser xêrê, li ser îmanê, li ser Quranê. Xwedê me bide xatirê Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Ya Rabbî tu me û dê û bavê me, meşayîxê me, seydayê me, eqarim û telliqatê me, ewlad û ezwacê me bidî xatirê navê xwe. Ya Rabbî tu me bidî xatirê hebîbê xwe. Ya Rabbî tu me bidî xatirê sî cuzû Quran. Ya Rabbî tu me bidî xatirê Esmaul Husna. Ya Rabbî tu me bidî xatirê Esmaul Nebî aleyhîsselatu wesselam. Axira zemanê ye. Ya Reb tu axirî aqîbeta me bi xêr kî, me bi ser û wexta em ê bikevine sekeratê, Ya Rebî tu hewza me şeytan bikî, em li ser îmanekî kamil, îtiqadekî temîz ehl-i sunnet vel cemaet, em berê xwe bidine Xwedê. Însanekî ku wefat dike cemaeta misilmana, Ku ehlê sinnet vel cemaet be Xwedê wî efû dike. Tabî tewra me niha de, zemanê me yê niha de zev eqîde değîş bûne, bûne 73 eqîda. Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam 1400 sal ewîl behsa eqîdeyê kiriye. Gotiye ummeta min ê yefteriqûne ew ê bibin selasete we seb'ûne firqetin. Wê bibe 73 firqa, kullu dalin we mudulun, temam ehlê delaletê ne, tev ehlê nebaşê ne, îlla firqetin wahidetin. Firqek tenê ehlê nacî ye, mayê ku e li ser im, mayê ku sehabiyê me li ser in. Em niha ku alimê rind, alimê mezin û ew şêxê irşadê yên Wetanî Bediuzzeman ewana ça li ser sekinîne, a Xwedê me bide xatirê wan, ewa firqa tenê ehlê necatê ye, Xwedê wana xelas ke. Ew ê dinê jî tev ehlê delaletê, tev ehlê pîsiyê ne. Îca ji wî taetê bi îtiqad were kirinê, Xwedê taetê meriv yekê bi heftê dide qebûlkirinê. Dayîna meriv îtiqad were dayînê ji bo Xwedê, dê me Xwedê yekê bi heftê dide qebûlkirinê. Mêvanekî meriv ji bo Xwedê xweyî ke li ser îtiqada Îslamê, Xêra wî mêvanê eger yek be Xwedê heftê qat him rizqê meriv artmîş dike him jî xêrê ji merifa re dinivîse.